Rojeka weka îro çar partî bûne yek partî dibin navê Partî Demokratîk Kurdistanê Sûriya Pedekese. Piştî hewildanên mezin bo avakirina yekbûna tevgera siyasî Kurdî û dibin serpirîştiya Serokê Kurdistanê Mesûd Barzanî, çar partiyên Kurdistana Sûriyê di heftê meha çaran da di sala 2014 Kongerê xwe yê yekbûnê darxistin ku têda çar partî bûne Partiya Demokratîk Kurdistanê Sûriya Pedekese. Di wê kongera ku sê rojan berdewam kir, têda 640 endam amade bûn û Suud el-Mella weke sekretêr hate hilbijartin. Her wiha 5 endam weke pîlotbîro û komîta navendî hatine hilbijartin. Di beyana yekemîn de di dawiya kongerê de hat ku ev partî hatiye damzirandin ta ku hêvî û daxwaz û mafên gelê Kurd bicibîne û yek rêza tevgera siyasî Kurdî û aktivkirina rola Encûmena Niştimanî Kurdî li Sûriyê. Her wiha berdewam di xebat û kar da li ser rêbaza Barzaniyê nemir. Ev partî hatiye damzirandin weke berdewamiyek ji Partiya Dayîk ku di sala 1957 de hatiye damzirandin û Partiya Demokratîk Kurdistanê Sûriye jî hatiye damzirandin dibin sloganê yekbûn û nûkirin û pêkvejiyan. Ji dema damzirandina Partiya Demokratîk Kurdistanê Sûriye û ta niha, partî berdewam e li ser kar û xebata xwe de ji bo xizmeta gelê Kurd li Kurdistana Sûriyê û gihiştina dengê Kurdistana Sûriyê ji cîhanê re. Her wiha roleke wî giring hebû di nava Encûmena Niştimanî Kurd li Sûriyê û hevpeymena niştimanî ya Opsasyona Sûriyê jî hebû.